Niha têm ser mijareke din gelekî balkêş bêguman cara yekemîn di dîroka Kurdan de bi fermî pûla posta Almanya ku sûretê nemir Mistefa Barzanî û Serok Mesûd Barzanî li ser e hate çapkirin, li Almanya edî hate qebûlkirin û bi riya wan pûlan her kes dikare nameyan hem di nava Almanya de hem jî ji Almanya bişîne hemû dinyayê. Yanî eger tu li Almanya bî dikarî nameyan bi wan pûlan bişînî hemû cîhanê. Ev bêguman bi serê xwe bûyereke gelekî dîrokî û gelekî cuda ye. Hunermendê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê ku xelkê Qamîşlo ye û ev 21 sal in li Almanya dijî, Zubêr Derwêş ew pûl çêkirin û bi posta Almanya ya fermî dan qebûlkirin. Ev pûlên ku niha hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin êdî li hemû Almanya bi fermî têne bikar anîn. Zubêr Derwêşî ressamekî naskirî yê Kurd e. Li şûna firçeyê bi tiliyên xwe tabloyan çêdike, gelek caran jî hatiye xelatkirin. Dahata tabloyên ku çêdike jî weke alîkarî dide koçber û kesên muhtac. Ev ew pûl in temaşevanên hêja ku hûn li ser ekranên dibînin. Edî bi van pûlan hûn dikarin nameyên xwe hemû tiştê girêdayî postê bi van pûlan dikarin bişînin. Hem hemû Almanya hem jî hemû dinyayê. Ez ê biçim München, hunermend Zuhêr Derwêş ji Almanya li gel min e. Zuhêr bi xêr hatî. Destê te sax be, bi rastî te karekî gelekî baş kir. Bravo ji te re. Çi bêjim? Dikarî ji min re bêjî çawa te dikaribû van pûlan bi posta Almanya bidî qebûlkirin? Ne karekî rehet e. Silav û roj we teva roj xebatkarên Rûdaw re û ji hemû temaşevanan re. Ez gelekî dilgeş bûm û kêfa min hat got kêfa camêrê wek te hat û ê miletê me hat. Serokê me û di dilê me de ne, di nava me de ne ser pola tenê. Ji kêfxweşiya xwe re min çêkir ew ê bavê netew Mela Mistefayê Barzanî ez karim carê şanî te bidim. Dibînim gelek baş e bi rastî. Edî çiqas te re dirêj kir heta ku tu bidî qebûlkirin Zuhêr? Cara yekemîn ew pirsgirêk çêbûn ji bona ew al ala Kurdistanê min xwest ez wê jî çêkim. Ji ale ne ji bona a Kurdistanê tenê ala qebûl nakim bi şeklekî fermûyê yanî ew tebayê alê dinyayê çênabe. Li Almanya ne ji heqê me ye. Wekî di yanî teqrîben dora sê heftiya çar heftiya xwe yani dora mehekê. Alman Alman jî Zuhêr tu zanî li Almanya Almanya welatê posta ne welatê berîdê mektûba ne. Dî ev yanî di rojê bi dehan nameş ji belkî ji malekê re yan ji yanî wela name gelekî diçin û tên edî ev pûl dikarin li hemû derê werin bikaranîn. Erê bi van nama ev namê Nama mektûb. Ka nizanim tê xuya. Aha, zerfê mektûban e. Û tu li ser li ser tebayê cîhanê re. Aha. Baş e. Ew ew ev vana ê menî normal ê standard. Aha, ev standard. Du pûlin ya Nemir Mistefa Barzanî û Serok Mesûd Barzanî ye. Û li hemû bajarên Almanya li her gundekî li her derekê ew pûl edî yek kesekî ku ew pûl pê re hebe, zerfa mektûbê pê re be, pûla xwe lê dixe û dişîne. Ew got pêr heb e. Aha. Te li ser hesabê xwe çêkiriye? Rast. Mesela xelk çawa dikare wan pûlan peyda bike? Ben niha ez zanim. Mesela niha em me tu kiriye mîvanê xwe û me xebera wan pûlan jî çêkir. Wê gelek kes bêjin ka ez ça niha mesela ji stûdyo derkeve wê bi dehan telefon û mektûb û mesaj werin. Rast. Wan pûlan dikarin kur peyda bikin. Yekemîn Destpêkê ew dost û hevalê min ê dostên Elman hene jê rêz û hurmetê ne ew carekê qedî xebatkara min ne ji bes ji welatê min tenê rê cê ku ez dêm xebatê ez li wir jî dikim. Ez nav vî miletî de gelekî xebat dikim alîkarî ez alîkariya zarok û pîr û xorta dikim. Ji min re ji min ew pol çêkirin bes di hundirê Elmanya de. Aha. Ez karim wê jî şanî te bidim. Ew puleke din e tenê ji bo Elmanya ye. Erê va pu va suretê min ser xistine ser tedî ew. Lê pula din Zubêr Zuhêr pula din navdewletî ye alemî ye yanî hem li Almanya hem jî li dervayî Almanya. Ji bo min tiştekî din dest xweş bi rastî tiştekî tarîxî ye yanî tarîxek e. Tiştekî din ji bo min balkêş e tu bi firçeya sûretan tabloyan çê nakî bi tiliyên xwe çê dikî? Bi kurtî. Ez tiliya xwe çê dikim wek tê dibêje em ew derfet nîne yanî ew em ez bi rastî gelekî li vî welatî ez pir teebîm. Derfet tune bû em bê pere bûn bê yanî Şixul jî ser min ser min ji min re me ji min me bi tiliyê xwe min çê dikin. Tiliyê te sax bin. Zuhêr, tiliyên te sax bin, tu sax bî. Ew mamoste Raed jî li Kewregoskê xebatê dike li ji bo dabistana em hêvîdar in wê dike û berî ew ew şûna min dike yanî tişta ku min dikin em ji war dişînin. Me pirtûk jî çêkirine û nanê sêlê ez çê dikim. Belê. Em dişînin gişî ji gel Gelekî gelekî spas Zuhêr. Spas ez gelek kêfxweş bûm. Zuhêr. Jî dilşa bûm dilê min jî. Te her evî kêfa min gelekî hat bi rastî. Zor zor spas Ressamê Kurd Zuhêr Derwêş ji Almanya ji bajarê München mîvan bû. Zor zor spas.